Roj baş guhdar û şopînerên Bûyer FM me destpêka programa xwe jî da diyarkirin ku mêvanê me Birêz Drîs Murad rojnamevan herwiha nivîskar û rêveberê Koma Aştî ya Kultur û Folklorê Kurdî ku ev kom komeke li Şama paytext kar dike di warê kultur û folklorê Kurdî de. Doh jî Koma Aştî ya Folklorê Kurdî peşdarî ahengekê li Tartûsa Sûriyê bûbû. Em ê zêdetir agahiyan bêhtir Li gel Drîs Murad, Rêveberê Koma Aştî her wiha rojnamevan û nivîskar ku di riya telîfonê re niha li gel me ye nas bikin. Roj baş. Roj baş ser çava. Gelek spas bo vê derfetê. Destpêkê birêz Drîs bo em di bîra guhdar û şopînerên xwe de jî bînin. Hûn Koma Aştiyê bi kurtasî bi me bidin naskirin ji kengî ve ava bûye, kar û barên wê çi ne, her wiha endamên wê çend in? Dibe mamoste. Koma Aştî emrê xwe 5 sal e. 5-6 sal e bi rastî ewna yanî kom min li vê dê yanî min li vê dê esesand ji ber ku ez ez salê mehrecanek jê dikim mehrecanek gelek mezin Hemû rengê Sûrî tê de ne. Yanî rojek Suryanîye re, rojek ji Ermenîye re, rojek ji Çerkese re, rojek ji Ereba re, rojek ji Kurda re. Ev bi rastî ev mehrejan yanî tu dikarê bêje 2012 de bû, te dît ew dem hingî gelkî li herb gelkî pêketî bû, zehmet bû kesek hingî ji Qamişlo were Kesek hingî ji Efrînê were. Fe em gelek bi rastî em gelek muhawelat kirin ez nû komekî Kurdî cihaz bînim ku tevlî vê konsera hanê bê ew tevlî vê mehrecana hanê bê. Nebû taliyê ez fikirîm ino çima ez ez komekî çênakim ew komekî Kurdî ez neesînim. Xortnê Kurd hebûn vê dê alîkarî min re kirin. Keçek Kurd hebû li Mehd Elî li Musîqe dixwend qanûn, berê di koma Kawa de bû. Ser Dar el Opera yê din ser Mucemma Dumer Seqafî yê ser gelek meserehî dê Sûrî yanî koma Aştî bi rastî bes turasê Kurdî, folklorê Kurdî, kevnetorê Kurdî pêşkêş dike, diqedimîne. Em gelkî îtîmadê li ber din ser xorta, heta stranbêja jî em dixwazin xorta tê de bidine xuyakirin. Ji ber wê yekê çend cara min kesên min ji Qamişlo anîn, kesên min ji Efrînê anîn, yanî ez dikarim ji te re bêjim Lorên Dirê'î, Alan Dirê'î, Xunav Seîd, Cemû Seîd, Behcet, çend Behcet Sirûr, çend kesên din min ji Efrînê anîn. Yanî bi rastî em konserê ku em çêdikin konserne gelkî yanî gelkî gelkî xweş e, tiştên xweş em tê de xuya dine xuyakirin. Yanî heta reqsatê ku em diqedimînin, debkatê ku em diqedimînin tê de, tiştê ku em pêşkêş dikin yê girêdayî reqsê kurdî yê kevn ve. Bi rastî ez Ez daîma muhawele dikim ino heta muzîka tê de gelkî xweş be ji ber ku em li vê derê emeliyen em muxataba cumhurekî ne kurd dikin. Dikarê bêje ne kurd meselen duh li Tirtosê mesreh şano dagirtî bû bi rastî. Dagirtî bû belkî dehê kurd tê de tine bûn. Hemû ereb bûn. Fe divê em tiştekî paqij bidine xuyakirin, stran heta em em ji ber wê yekê jî heta ev mesela hene bi rastî ez tê de gelkî te'ebim heta stranekî kurdî org tê de nebe, îqa'a wê xurt be ji reqsê re, em na jî piçekî zehmet in heta ku hûn we dineqînê. Umûmen yanî tu dikarî bêjê Koma Aştî li Sûrî hemûşke dikarî bêjê yanî di her çar parçe Kurdistanê de Koma Aştî yanî ya yekemîn e ku erd erd mesrehî raqis qediman berî berî çar pênc salan me erdê Memûzîn me pêşêş kir ewel erd mesrehî raqis gelek mumeslînê. Erebî mehedê me re hebû Mehed Alî Lilmosîqa me hîwar kir Kurdî Erebî bes yanî me got be ji ber ku piçekî ev sînorê ziman nemîne yanî fe me hîwar welê çêkir pişkî me newaand in tecribe bi rastî min gelkî hijê nekir bes alemê hijê kir bes ez ke şexsek min gelkî ez mesreh de şixulî me gelekî ez meselê sehafê û mutabaatê mesreh û mesreh nivîstiye Ez yekî jê ne razî bûm ji ber ku min tecrîbe nevegerin xasen di alê hîwarê de yanî. Ez dixwazim ino wextê em derkevin ser şanoka Koma Aştî yekemîn ez ez terehub bi kesê hazir bikim bi bloga zimanê erebî piştî wêna hemû ji ewil heta taliyê kurdî be yanî. Kerem ke mamosta. Baş, em li ser peşdariya we ya di ahenga doh ku ji xwe li Tertûs hatibû li darxistin, gelo vexwendinek fermî vexwendinek fermî hebû ji bo vê peşdariyê? Hunermendên ku bo re bûn kî bûn, stranên ku we pêşkêş kiribûn çi bûn? Hûn ji me re behsê bikin. Tişta tişta gelekî xweş mamoste di hefla duhû de yanî ku me li Tertûs xedimandî jara yekemîn e cara Di du ye ku em li Tertûs dixebitîn. Berî niha me me li gundekî navê wî Xewabî çiyayê Tertûs e, medresek tê de heye navê jê dibêjin yanî dibistanek tê de heye jê dibêjin dibistana ew ew el medrese el Muhammediyê. Ev naye kesên ku ku selemiyê dirûnin, kesê ku Fe me li wir me wir pêşê çi konserek gilkî baş bû bes çiyakî de bû gilkî ew anî ew hazirbûna mezin tê de nebû yanî mesela cumhur gelek hindik bûn yanî bes yanî hefla duh li Tirtûsê li Merkez Seqafî bi rastî taliya wê ez derketim pêşiya cumhur yanî ez barem piçekî ştexilîm ez girîm yanî hingî tiştekî xweş hate qedimandin hingî cumhurekî gilkî paqij Hatibû min bawer nedikir no kesek wila û tu dizanê mesela sînorê ziman neqeba milet û milet de ev jî yanî carna melel çêdike ji kesê ku hazir dibe yanî. Fe me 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 jî me lewhatê xelfî me çêkiribûn yanî meselê meselê vîdyohat yanî û zad wergerandina ziman yanî çi strana dihat gotin me bi erebî wergerand bû me ser vî ser şaşê û û bilî îdafê meselê vîdyo hate me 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 gelek tiştê ji ji Dêrikê endî were yanî sûret vîdyohat ji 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 Efrînê ji Efrîna rengîn me gelek tişt biribûn va meseleyanê. Bes yanî cumhur dema wextê em xilasin em derketin ino bes em silav dikine cumhur em tehiyê mesela fexra tehiyê bi rastî hemû sekinîn hemû sekinîn û çepka dan ev halek kir bi rastî tiştekî gelkî yanî min belkî min nedîtiye heta niha. Fe yanî tiştek min tişta ku min dixwest ez vê me pêk bînim min pêk anî. Ino yanî mesela koma aştî de ew mesela ku tiştê ku em pêşkêş dikin ya yekemîn ez dixwazim çanda kurdî keve nêv çarda Sûrî bi şikil am de yanî were xuyakirin ino ev çandekî esasî ye ev seqafekî esasî ya vî welatî ye. Ev jî seqafekî esasî ya vî welatî. Em Meslanê yanî duh me dît bi rastî pêk hat. Ez ser te girkî dirêj nakve mesela ev halekî girkî nefsî girkî xweş bû yanî ez ser te dirêj nakve mesela ne dest şe ku me pêşêş kirî duh me pênc lewheyê raqis me qedimandin. Meselê muzîkê yanî tiştê wele xweş me neqandibûn tiştê nazdar bûn tiştê Ev kesê xortnê nû hevê meselê tewzî tewzîa musîqî de dişuxulin. Yanî reqsat yê me tu zanê reqsatê kurdî hemû reqsatê heleqî ne. Yanî mesela zanê meselê dewata meselê eno gelkî ser şanoa bi rastî zehmet e ku mo yanî folklorê me ê me yê kurdî em em pêşêş kin tiştekî herfî gelkî zehmet e ji cumhur e ku tu bêxê luxetekî mesrehî de mesela. Fe yê me meselen lewhek cem me heye navê Nazê ev lew ev lewha hanê tu dikarê bêjê meselen pênc reqsatê kurdî tê de ne. Yani me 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 cümelên jê birine, cümelên raqasê folklorî mesela Şêxanî tê de heye, Botanî tê de heye, Torizê tê de heye. Ev herekatê esasî me hîfaz ser kiriye. Me teşkîlekî ku pişta pişta raqisa kêm bikeve cumhur de. Mesreh de çênabe gelek raqis pişta bikeve cumhur. Fe me wek teşkîlekî çêkiriye eno daimen berê wal cumhur bê. Ev jî gelkî muhimet mesela di mesreh de ye. Sê stranbêj me re muşarik bûn duh. Alan Murad yek ji wan bû, Lorîn Dirêî û Rosto Ramadan. Lorîn xelka Amûdê ye. Mala Dirêî teva malbatekî gelkî marûf in li Amûdê, nivîskarê wiha ne, muzîkiyê wiha ne. Ya Rosto ew jî mentiqa Dêrikê ye dibêjim belkî ji xizna ma wa daye yanî ew jî stranbêj e û tembûrvan e û Alan Murad xelkê Dêrikê ye bes tu dikarî bêjî Li vir li vir Xwedê da Şamê bes gelkî îhtîmamê bi turasê kurdî û tiştekî paqij bi rastî pêşkêş dike. Belê. Kerem ke mamoste. Bawerim berî demekê jî we serîndana bajarê Qamişloyê kiribû. Ragihandibû ku hûn wekî koma dest bi programekî muzîkî kiriye hûn ê li gelek deveran bigerin. Hûn behsa vê gavê ji me re bikin. Erê mamoste ewna bi rastî yanî meşrûekî gelkî dirêj e. Em em li ser sekinîn û bi berî berî yanî bi rastî wezîra seqafê doktora Lubana Mişeweh gelekî ew jî gelkî girêdayî ye bi meseleyê kevnetor û turas ve. Û gelekî ji turasê kurdî hez dike. Yanî bi rastî ev e belkî jinga hatî ve sê cara rêdike pey min ez wê dibînim. Ser mesela turas xuya ez û wê girkî yanî em mitifiqin ser vê meselanê de. Fe min meşrûek ser erda min ji wê re gotin û ez dixwazim ino birêkî ino em hinek turasê kurd yanî turasê sûrî bi şikil am em bidine hevdo. Rêkî çawanî rêk gotî teklîfa wî ya malî nebe. Meselen em herin Dêrik em herin Qamişlo em Konserekî bi xwe dimînin, live, mûsîqîn hebin, stranbêj hebin, turas tê de were gotin bi şiklekî herfî, bidûn teşwîh. Û ev ev stranê hanê yanî werin sewrandin yek ya di duê werin newtandin elhanê wê turasî û îştexaliyê wê jî kelîmatê wê jî werin nivîsandin herekî bi luxeta we. Fe min jê re got ez ê ji Qamişlo bibilşim. û heta em Dir'a re derkevin. Gelkî keyfa xwe anî. Em niha teqrîben dikarê bêjê me me sê konser ji wê nefezandine heta ji vî meşrûî. Û em belişîne bi rastî tenwîta wê yanî bêhtirî deh stranê kurdî me newitandin û ta di nivîsê kelîmatê wê Suryanî jî û Ermenî jî yanî kesê ku di halê Qamiş Studekê de dimînin yani ev kes bêhtir bêhtir ihtimam bike ser luxa ser stranên Kurdî bi îtîbar dikare bêje yanî yanî miletekî bêhtir e di wê mentiqê de fe me me bêhtir îtîmad kir sewa mesela. Yani ev ev meşrûeyê hanê te dikare bêje dirêj e û yê mezin jî bê bi nefs weqt yanî ji ber ku turasê Sûrî bi şikil am turasê gelkî minewwa bi rastî yanî Gelekî yanî rengê wê gelek hene. Fe her yekî go go her rengekî em deh strane wa bêxin tê de bibe şolê 5000 sefhe yanî belkî bêhtir jî. Fe em ser vê em ser vî meşrûeyên hat dişixulin û hêdî hêdî pêk tê yanî ev na tiştekî sebir jê re dibe bi rastî. Belê. Em derbasî babeteke din bibin ji ber dema me jî Ber bi dawê ve diçe, em hinekî dixwazin bi kurtasî hûn bersivê bidin. We pirtûkek bawerim hûn amade dikin, ew jî helbestên Seydayê Cegerxwîn in ku we wergerandiye bo zimanê erebî. Hûn behsa vê pirtûkê ji me re bikin, mebesta we ji vê pirtûkê kîjan dîwanên Seydayê Cegerxwîn we hilbijartiye bo wergerê bi zimanê erebî? Mamoste berî ez berê ez çîrokê bi erebî dinivîsim û ez Derna helbestê jî yanî helbest bes min bi rastî min min neweşandine yanî min ne min ne neşirandine heta niha bes ez çîrokê berê dixwînim û berê meqalatê min ê sehafî ez xwe yanî meselê wextê di meqalat ne de meselan berî niha min li ser Mihemed Şêxo nivîstiye min li ser Ciwan Haco nivîstiye min li ser Şêrgo Bêkes nivîstiye ev ne. Yanî stranê wan, helbestê wan daîmen hundirê meqalê de min Aram Tîkran, Şivan Perwer, ser kesa va kesa teva min bîstî. Min min stranê wan diweregerandin erebî. Piçekî zehmet bû ser min. Vê taliyê li Şamê li jêr dibêjin Mehed el-Alî lil-Lugat li Şamê de tabi'ê Camea Şamê ye. Mehedekî lugat e, ziman e, tabi'ê Camea Şamê ye. Beşek ew qismek ji ji luga kurdî kirin tê de yanî. Fe min çar dewre ji maşê kirin ez heta min karî ez luga xwe ya kurdî yanî vîsê gelkî xurt kim yanî bi rastî yanî Ez baş sersekinîm. Fe cara yekemîn ku ji min hate xwestin û ez pirtûkekî kurdî wergirînim bi erebî bi rastî cihê de yanî hişê min û ramanê min çû ser Cigerxwîn. Cigerxwîn berî her tiştî ez dikarim bijim nêzîkî min e, nêzîkî ramanê min e, nêzîkî fikirê min e. Û Cegerxwîn yê yanî helbestvanekî yekemîn di hundirê nêv Kurda Hemûşka de yê ku gelkî hatî naskirin û gelkî hatî û bi rastî berî vê tiştî jî ez dikarim bêjim yanî di dema xwe de ji bîdayeta çilê heta niha yanî ez dikare bêjim însanekî munadil bû, însanekî nehdewî bû, li ser pîrekê nivîs, ser ser meselê teqedum îctîmaî û edale îctîmaîyê û ser gelek tiştnê xweş hatin sekinandin. Fe me ewel jî ya yekemîn min Cegerxwîn dît ino kesê ku jê re tercûman dîn ke eno ji kurda re tercûman e ne ji zimanek dî re. Yanî niha ku. Belê. Birêz Jî Idrîs. ev na misin. Mamoste te Belê belê em dengê te dibihîzin. Yanî min xwest eno ez Cegerxwînê însan bêhtir bime xuya kirin. Cegerxwînê feylesûf bêhtir xuya bikim. Şoxre heşt meha ez li ser dîwanê wî sekinîm. Gelkî zehmet bû heta min karî helbestê Cegerxwîn neqînê. Cegerxwîn ji ber ku di wî demî de ew luga waqi'î îştirakî hebû, ew luxeta mubaşer di şi'r de. Yanî ku şi'rê esasî mubaşer bê tu birgirînî luxetek dî zimanek dî yê gelkî zehmet bê. Yanî mubaşere ser mubaşere yê zehmet bê yanî. Fe min gelkî yanî muhawelat kirin ino ez meselê ino bêhtir şi'riyetê bêxim tê de, bêhtir yanî pişkî rihê xwe Eslûbê xwe bêxime tê de. Fe yanî baş bû mesela eno min muhawele kir eno tu zanê çend rêyê jigerxwîn hene di meselê helbestê de. Yanî mesela qewmî û mesela tebeqî û mesela rengê îctîmaî felsefî. Fe muhawele kir eno ji hemûşka bineqînim. Bûne 29 helbest. 29 helbest min wergirandin erebî. Wizara Sûrî, Wizara Seqafê Sûrî ewa teban ser hesabê xwe yanî teqrîben ضمن هيئة العامة للكتاب ji dibêjin meşrûeke meşrû الوطني للترجمة ewa teban ew cara yekemîn e tiştekî resmî Sûrî de derdikeve bi luxa Kurdî bi rastî. Yanî siwan ev tercüme hane ew koma aştî. Cara yekemîn in ev. Bi vê pirsê em dixwazin bi dawî bikin. Mamoste Derî ji xwe we di gelek projeyên xwe de jî hunermendên Kurd li Şamê xelat kiriye. Hûn behsa vê xalê ji me re bikin, name û peyama we jê çi ye? Mamoste min Girkî dengê te nehatin bes min bawer e belkî ser xelata wa dendikî Belê, xelatê xelata kesê Kurd hunermendên bûm Kurd xelat li kir. Şamê. Ha. Mamoste erê ez di mehrejane girkî mezin çêdikim li vê dê Şamê Darul Opera. Mehrejana ewil jê dibêjin Mehrejan Qewsquzeh Sûriye wek em ser got. Mehrejana di duê Mehrejan Alet El Bizoq we Tembûr û Baglema. Ev na her du ev na zikê va mehrecanata de min gelek hunermendê Kurd derbasî Darul Opera kirin. Yanî belkî li vê derê Şamê kesê ku di hunerê de warê hunerê de dişixule belkî xewn e jê re bikeve Darul Opera de. Xewn e. Fe kesê ku min ji Qamişlo, ji Kobanê, ji Efrînê min anîn, min derbasî da li opera kirin bi rêya va mehrecana te ew heta bi rêya konseran. Fe her sal ez kesek yanî hinek stranbêjê Sûrî, hunermend. Tu dikarî muzîkvan ez wa xelat dikim di zikê va mehrecanat. Fe tu dikarî bêjî mesela Salah Osê min anî rehma Xwedê lê bê Salah Osê min anî min keriband vê derê di binê mehrecana Bizoq de. Gelek ji Efrînê û ji Kobanê min anî yanî Ramadan Omerî Seîd Cemo Seîd Xunav Seîd yek ji mala bi rastî xelkê Kobanê ez hingî nav ji bîra min çin mamoste. Bes tişta ku ez dixwazim gelkî bidime xuyakirin bi rastî eno mesela eno min çi kir mamoste ê mezin Seîd Yûsif re xîlalê va 10 salê taliyê. Mamoste Seîd cara yekemîn me anî ez Musabeqet L'Ûd Edduwelî me li vir çêdikir ez munazemînê bim yek ez û Ciwan Qerecûlî. Me anî min tevlî lijna tehkîmê kir ser yanî yê lijna tehkîmê de gelkî mezin bû Nesîr Şema û ji Libnanê û ji Urdun fe Seîd Yûsif jî min kire nêva de bertîbar Seîd Yûsif nekî mî bi rastî. Ne kêmî va kesê ku muzîkvanê mezin e. Fe Seîd me kir hingî iftîtah kir mehrej musabeqa Bizqê li Merkez Seqafî Kefersosê deng mezin da wê stranê. Piştî wêna min iftîtaha mehrejan Qews Quzeh kamil min dayê de kir ewî tinê heflek hefla iftîtah çê kir Dar Opera û cara yekemîn bû mamoste Seîd kir Dar Opera. Piştî wêna Belkî du hef du konser dî mijarê da li opera çêkirin zaed konserek Mucemea Domer Seqafî ya gelkî muhim mamoste Seîd re bi rastî min sih emalê wî me anîn min kirine me wezea min dan hem musîqiyê Sûrî Ciwan Qerecolî, Ednan Fethalla, Husam Brîmo ev kesê ku tewzî musîq deşin. Emalê Mamoste Seîd me kirine me kirine orkestralî. Me qedimandin ser mesrehê bi destê belkî 40 azifa 40 azifîna ev ne gelkî muhim bû. Di mesela eno stranê Mamoste Seîd hatine hatine dewnandin û hatine tewzîkirin orkestralî yan vîdeoat cem min in, vîdeoat mekteba Dar Opera ne. Tiştnekekî başî bûn notatê wal cem min in bi rastî. Ya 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 gelkî muhim bi rastî min pirtûkek Seîd re min min Mamoste Seîd re min teband. Yanî belkî ev bêhtirî 20 sal bû muwafiqa wê anî ji min re çend car ji min re got mamoste gote me dixwazim vê kitêbê tebînim. Elmuhim me mereyek jê re dît me ew jî teban gelkî baş bû heta xîlafa taliyê min tiştekî xweş ser Seîd nivîst. Û me di jara keriman jî bi rastî yanî gelek hunermend bi rastî nav gelkî derbala min in. Xusîrê efû ke bes bêhtirî belkî de hunermendê Kurd. Donê van kerem ke mamoste. Ji ber dema me jî ber bi dayev çû. Gelek spas bo te Idrîs Murad, rojnamevan û nivîskar her wiha rêveberê Koma Aştî ku li Şamê kar dikin. Em xatirê xwe ji we dixwazin. Spas ku hûn tevlî me bûn. Bimînin di xêr û xweşiyê de.